Tîma Şehîd Ferhad ya topa pê, qehremaniya Xola Hezkirinê ango El Mehebê li kampa Qoştepe bi dest xist û hat xelatkirin. Li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ku bi ser Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ve ye, xoleke topa pê bi navê Hezkirinê ango El Mehebê roja Pêncşemê 23 meha pêncan 2019 bi dawî hat. Tê de 22 tîmên topa pê ji lîstikvanên Rojavayê Kurdistanê û nişteciyên kampê ne rikaberî li ser qehremaniya wê kirin. Bi rêkxistinên xolê jî wisa behsa xola hezkirinê dikin. Dewreya Mehebê yek jê ji bo mesela hezkirin nav nav tîmê me nê topanê çêbê yariyê topanê. Ev topanê teqrîben 22 ferîq lê di muşareke bûn. Pîrozbaya ji tîmê Şehîd Ferhad dikin, pîrozbiya dikin ser rebaheta wana. Û pîrozbaya dezga Xêrxwazî Berzanî dikin Sentera Osman Sebrî û rêxrawa Tirsoz ser wa xelatê ku anîne li bo vê teyara topanê li bo vî dewrê. Di vê xolê de ku piraniya maçan êvaran dihatin encamdan, her tîmekê behremendî û hewlên xwe pêşkêş kirin. Hin ji wan du maçê de encam diyar bûn, hin jî di çargoşeya zêrîn de bi lêdana sizayan bi dawî hatin. Lê di dawiyê de her du tîmên Şehîd Ferhad û Leşkerê Roj gihiştin maça dawî û maç bi du golan ji Şehîd Ferhad re beramberî golekê ji Leşkerê Roj re bi dawî hat. Lîstikvanên tîma Şehîd Ferhad cemawerên wê pir keyfxweş bûn bi destxistina wê qehremaniyê. Wekû kaptinê tîma Şehîd Ferhad Hozan Elî ku xelkê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye di daxuyanî. Di dawiya xolê de bi rêkxistinên Xola El Mehebê li kampa Qoştepe hejmarek lîstikvanan, her du tîmên astên yekem û duwem, serbarî hejmarek lîstikvanên serkeftî bi hin xelatan ku ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî û Navenda Osman Sebrî û rêxistina Entersoz ve hatibûn pêşkêşkirin, xelat kirin. Ji bo zêdekirina rêzgirtin û hezkirinê navbera ciwanên Rojavayê Kurdistanê de û berdewamiya behremandiya topa pê, berdewam xolên topa pê li kampa Qoştepa ya penaberên Rojavayê Kurdistanê, herwiha kampên din li Herêma Kurdistanê tên encamdan. Cemawerekî berfireh li derdora lîstikgehê amade dibe. Lîstikvan behremandiya xwe bi eşq û xweşî dişopînin. Cemawer jî êş û azarên xwe di wan deman de, bi taybet di meha Remezana pîroz de ji bîr dikin. Piraniya caran navê şehîdan li xolên topa pê wek rêzgirtinekê şehîdan re tê kirin. Ji kampa Qoştepe, Elî Omer. Cardî cardî.